Hesabê me çi yê Zoomê em 40 deqe dinim me. Şermola wek Zoom Pro xwe kar têne. Pirsgirêka dem dûr de tune be. Me barim dest pê kir. Ya xêr. Erê yan. Eger barim ji ji hêla dîmen ve eger pirsgirêk xwe nake wisa. Ji alî min de pirsgirêk tune ye. Ê baş e. Tu diverqê tu diverqê maşallah. Tu jî tu jî ne xerab. Li ber wisa çawa weka qufleyê giran yê kelecanê em çêdê. Cana eger derbas bi devê min wisa tevlî hev be li qusura min nêre. Na na bacanê te sax be û kelecanî dî nehewce. Yani bi min got kelecanî hebe tema wê çêtir dibe. Ew jî heye rast. Erê yani. Vêga em doşayên de ne. Hal û demê te çawa vêga rewşa te çawa ye? Tu bi nexweşiyê ketî neketî? Na ez Xwedê giravî gerek ez pê neketibim û înşallah em pê nekevin jî. İnşallah. Mirov nizane çi bê çi bijî. Vê gavê em xwe miqate ne. Wala hêvî dikim tu pê nekeviyan jî zar yanî ku tu pê ketibe jî te derbas kiribe yanî. Hêvîdar em derbas kiribe jî. Erê em nizanim pê ketine pê neketine. Lê bawer em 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 dikarin wê jî fêm bikin weke testek wisa testa em dikorê jê dibêjin tu dikarî tu fêm bikî te ka derbas kiriye derbas nekiriye ji xwîna te ew tê fêm kirin. Belê. Na min carekê test kir gotin yanî na ez xwe ketim gumanê. Erê. Vê vê gavê me aşî me xwe xist. Ha. Demê de mamoste ne belkî êwe jî. Hê dor negaye min. Ê min bi her du doz jî. Ewa bû Ez bûm. Baş e. Ê baş e nexwe. Ê bi destûra te ez dest pê bikim nexwe. Kerem ke. Ê de baş e. Êvar baş sema şevenêja. Em bi bernameyeke nû û bi mêmarekî nû ser hemberî we ne. Mêvanê me vê heftê birêz Çeto Zêdo ye. Çeto tu bi xêr hatî. Em spasdar in ku te vexwendama pejirand û tu bûyî mêvanê me. Temaşevan nêja wek her bername ev bername jî piştî ku bername me qediya li ser hesabê YouTubeê yê Şermola Performans tê barkirin ji kenava xwe me bişopînin û me bidin naskirin. Ji ber ku em vî karî ji xwe re wek arşîvekê jî bikar tînin û ev arşîv li ba me tiştên bi qîmet e. Ji kerema xwe dîsa me bişopînin. Vêga destpêkê de ez ê mêvanê xwe bidim nasîn bi kurtasî kurtejiyana wî bixwînim û piştre dest bi bersivê xwe bikim. Ger bersivê we jî hebin ji kerema xwe ji me re binivîsin ku dema me hebe ez ê pirsê we jî çeto bikim. Çetin bi kurtasî ez destpêkê de biyografiya te bixwînim bi destûra te. Bayega. Çetoyê Zêdo di sala 1981 de li Mêrdînê ji dayik bû. Di 2004an de Zanîngeha Wanê beşa mamostetiya zimanê Tirkî û 2012an de Zanîngeha Stenbolê beşa dramaturjiyê qedand. Wekî dramaturg di İBŞT de İstanbul Büyükşehir Belediye Tiyatrosu û di hin şanoyên Kurdî de xebitiye. Di tiyatra Zîv de derhêneriya şanoya Şengî û Pengê û Bêlomê kiriye. Berhemên wî yên ku heta niha çap bûne Şengî û Pengê şanoname ji weşanên Filîto 2014 de, Siltanê Fîlan şanoname weşanên Şaredariya Amedê 2015, ji Soranî romana Ferhat Pîrbal heft wêneyî rûtî jinî Cenabî Wezîr adapteyî kurmancî kir. Ji Avesta 2014 de çap bûye. Bi Yavuz Akkuzu re dîroka şanoya kurmancî di weşanên peywend de 2015 derketiye û û Kürt Tiyatro Tarihi Evrensel Yayınları 2014 de amade kiriye. Ji nav weşanên Nûbiharê jî daweta Noko û Nîskê, Du Leglek, Zozan û Gernas û bawerim di vir de natê nivîsin lê du we dî jî heye tu dikarî wa ji kerema xwe lê zêde bikî. Belê Ejderhayê tirsonek û yek yek jî. Wek rêze kitêb me dabûn ew vê dawiyê jî du kitêbê Gurê Kubar û Ejderhayê Tiştonek. Gurê Kubar navî nate şemega. Wek din me ez forsa xwe jî bikim min pirtûk cem xwe tev standine lê vêga ev her duyê dawîn ku me gotî Gurê Kubar û Ejderhayê Tirsonek li cem min tune ne. Ez ê pirsê xwe ji va jî çend pirsê min hene ez ê wa jî min hazir kiriye. Ez ê wa jî pirsim. Destpêkê de ez pirsim ev rêya şanoyê û jiyana te çawa li hev rast bû? Te çawa dest bi vê rêyê kir? Tu dikarî ji me re qeray bikî? Yani bi şeklekî em bêjin li hev qesidî. Belê. Yani wek sedemeke taybet em bêjin bi vî şeklî bi vêya dest pê kir yan jî boya dest pê kir lê mirov kare bi giştî ez bibêjim bi lîstikê. Bi hestên dema ku mesela dema mirov tiştekî kêfekê disîne di hundirê ew dibe lîstikek. Yani eger tu kêfê ji her çi bistîne ew bi şiklekî wek lîstikekê ye. Lê dema mirov mezin dibe êdî lîstik lê qedexe dibe. Yan jî tiştekî din datîne ber. Lê ku şano dîsa ew wî ruhê lîstikê bi te dide jiyîn û bi şiklekî em bêjin tiştê ku zaroktiyê ve an di xeyala te de an em çawa bêjin dema ku tu çîrokekê dixwînî an li tiştekî temaşe dikî tu wê kêfê jê disînî dibe perçeyekî wê lê mirov kare bêje ku bi lîstikê yani daxwaza ku di nav jiyanê de berdewamkirina lîstikê kêf yani çêjgirtina lîstikê jî mirov dikare bi wî şeklî bi nav bike. Pir baş im. Vêga ez pirsa xwe yekemîn ji dîroka şanoya Kurdî ez ji wir dest pê bikim. Ev kitêb Birêz Yavuz Akkuzu re we bi hev re amade kiriye û karekî pir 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 hêja ye. Li ba min qîmetê gelekî gelek giran e. Ez dixwazim pirsa xwe yekemîn ji vê derheqê vê de bipirsim. Destpêka vî karê çawa dest pê kir yanî wek ji xwe erê di dîroka şanoya Kurdî yanî tişta ku li Bakur em dizanin wek pêdiviyekê ye. Pêdiviyeke gelekî hêja ye û yanî ez ev bêje 10-15 sal ez bi şanoyê re eleqedar im. Yanî berhemek berî vê min tiştek tune dibû çend gotin hebûn. Ew te dî weke dîroka me jî ji gotina devkî berav dibe em ji wî dibîsin em ji wî dibîsin em ji wî dibîsin lê berhemeke nivîskî ku destê me de wisa bi tomarî tune bû. Destpêka wê çawa bû? We çawa biryar da ku hûn karekî wisa derbixin holê? Yani a rast wek te got ya ve wek derdekî ne derdê min tenê yan jî ne derdê tenê. A rastî em ne dîrok zanin ya jî em çawa bêjin ev karê hanê dimîne ku li ser mirovên ku xwemxurên wî karî bin. Eger ku yani em vêya jî bêjin yani keda gelek kesa dor de heye û li gel vêya gelek esil dewama vî karî jî wek em bêjin cîlda duyem ji vêya berfirehtir jî kitêbek vê gavê ji zû de ye amade ye. Ji ber şert û mercên em bibêjin hewek her tiştên bi Kurdî û Kurmancî li Bakur mixabin yani derfet nabîne an jî rê li ber tune ye. Yan jî ji bo ku pêk bê divê ku mirov ji hin tişta feragat bike ku ew pêk bê. Yani a rastî ya ev fikra hanê di 2012 de li dema ku li konservatuara Aram Tîgran û a Cegerxwînê ma ez ketim dersên yên dramaturjiyê li wir. Wê demê rasterast min ev biryara hanê da. Eger ku ya wek em bêjin ez çênekim ew çêneke bi şiklekî û ev derdê me ye. Mesela wek tiştekî ku em dibêjin temam şanoya Kurdî, şanoya Kurmancî an şanoya Bakur deve dawî Kurd ne tenê li Bakur dijîn. Yani wek her kes li kokê xwe bigere. Yani yên berî me çi kirine? Helbet. Em dibêjin vê gavê li gor van derfeta jî em dîroka hemû cîhanê an hemû welatan yan jî welatê ku em lê dijîn kêm zêde em hay jê hene lê di derbarê şanoya kurmancî de agahiyê ku em dizanin wek ku mirov zû bi zû nikare bi wan tişta jî bawer bibe. A rastî gelek lêkolînên hêja me bi dest xistin û em li ser xebitîn. Wek kitêb bi vî rengî hate amadekirin. Yanî di pêşerojê de derbarê vêya de gelek karên xweştir jî û em bêjin yanî karên akademîk a rastî gelek karên akademîk bê kirin. Lê vê gavê em dibînin gelek em bêjin tez, tezên ser şanoya kurmancî tên amadekirin. Lê mixabin li Tirkiyeyê tezeke ku ser şanoya kurdî bê amadekirin helbet di sînorê akademiya tirkî de ew derfetê nabîne weke her tiştên wek şanoya kurdî ku li gor serdema rê vedibe an rê tê girtin an jî sînorek wê heye tu heta wî sînorî nikare biçe. Loma yanî ev karê anê diviya bû şiklekî yanî te bikira, min bikira an mesela di heman demê de Mîrza karekî pir xweş çêkiriye ew taybet ji bo bakur em karin bêjin. Jêr zemîna şanoya Kurdî li Tirkiyeyê û li Bakurê Kurdistanê. Vî warî de mesela ev jî valahiyeke an em bêjin çavkaniyeke sereke ye. Li gel vêya xebatên bi vî rengî ber her tiştî bi kêrî me tê. Yanî me ji bo xwe û ji bo hevkarên xwe, ji bo şagirtên xwe, ji bo lîstikvanên xwe dema ku em bê atolyeyek çêdibe, perwerdehiyek çêdibe, ê di vî warî de mirov her kes divê êdî tu bi xwe ye. Divê tu birîna xwe bi destê xwe bixurîne. Yanî eger mirovek koka xwe meraq neke, bi min Yanî nikare sibe roja xwe jî bi şiklekî ava bike. Rast e. Vêka ev bawer min yanî li piyaseyê ev pirtûk kêm in weke Nemaye. Nemaye. Careke mişte jî bihîst bû. Weke çapa duyem tê bika karekî wisa heye? Te got Yani te basa belê ji bo çapa duyem çawa bêjin yanî gelek tiştên yanî Gelek cara sozek tê dayîn an tiştek dibe ya wekî din. Her tim ew tişt ya dimîne sar dibe yan jî meseleyê ku xwestine yanî bi şiklekî bêyî ku wek her tiştê me yê kurmancî ez zanim tu zane. Bêyî ku em meselan bêjin rê û rêbazekê an mesela bi heman awayî nema tê çapkirin ew kitêba. Ji ber ku Îro tevî cîlda duyem kî cîlda duyem di çav min de ji wê xebatê girîngtir e jî. Yani ez vêya jî divê em bêjin ji bo her du kitêba ya bi tirkî mesela wê demê gotineke bi îda me gotibû min gotibû çima tirkiya wê tune ye. Me jî got heta ku kengî çapa wê qediya wê demê hûn dikarin heman daxwazê bêjin çima tirkiya wê tune ye. Rastî jî qediya û wê demê tirkiya wê derket. Li Tirkiye wênekê piştî ya Kurdî salekê derketiye û hin tişt lê zêde bûne. Yani ger yani em karin çawa bêjim karin ji bo her du kitêba bêjim kitêba ku nî. Yani mesela hin makaleyên di wir de hene di a kurmancî de tune ya di kurmancî de hene da tirkî de tune ye. Wer em çawa bêjin bi wî şeklî hate amadekirin lê ji bo cîlda duyem wê çapeke taybet lazim e. Dor 10 makaleyên hêja ji alî akademîsyenên bi rastî ser vê mijarê de serê xwe êşandine. Lêkolînên xwe jî kirine. Ew ê kir cî bigirin yanî û hemû qediyane ji wergerê wan jî çêbûne qediyane. Baş hêvî dikim. Karên me li ser şanoyê a ya ji hêla em bêjin teoriyê ve karên qediyane em bêjin bi dehan metin metnên şanoya kurmancî yên berê ê berî salên nodî em bêjin. Hemû ji nû ve me amade kirine. An li gel vêya jî bi dehan metnên ku ji zimanên resen hatine wergerandin hemû li ba me ne lê wek çawa bêjim bala te dikişîne bala min dikişîne çend şanogerên ku em bêjin xemxur û ya jî êdî Yani ev e, heger ku ji rewş ev be wê di cihê xwe de bimînin û. Vê gavê tu gilî gazî jî tune. Ey baş e. Hêvî dikim di demeke nêz de çapa cilda duyem jî were destê me û em jî ser jê fêde bigirin. Vêga ez dixwazim bêm ser nivîskariya te ji bilî vê dîroka şanoya Kurdî de got te bi Yavuz Albaza kirî weke niha pênc kitêbên zaroka. Yani yê zaroka ji pêş bêjim. Pênc kitêbên zaroka weke te got sedayaneke amade kiriye. Ev derdê te bi zaroka re çi ye? Çima te zaroka dest pê kir? Hassasiyeteke te bi dîwarî de heye çi ye? Em bi xwe zarok in yanî çawa bêjin zarokên yanî wek dibê êk ke gel kes dibê ya dilê wan hîn eger dilê te lê bide tu zarokek e. Eger tu meraq bike eger tu kelecan bibe tu zarokek e. Ew tiştek e. Ji xwe huner jî bi kêm zêde dema tu lê binere ew daxwaza lîstikê ew daxwaza kêfxweşiyê ji bo dest pê dike. Wa rastî yanî tu jî vekê dizane Mesûr tu jî mamosteyî ez jî mamoste me. Gelek heroj di nav wan de ne. Ev jî heye lê a bo şanoyê eger tu bêje yani di van 10 salê dawî de jî qet di niyê di fişê min de tune bû ku ez ji bo zaroka tiştekî binivîsînim. Tam bo nivîskariyê helbet wek em bêjin daxwazek an xebatek ya bala min li ser e elbet. Lê têbêj taybet bo zaroka tiştekî ez binivîsînim yan jî parve bikim ne wexas di rojeva min de bû lê bi biraziyên min re mesela ew şeng çîroka şengê û pengê hem wek şanoname ew çîrokên din jî esil şanoname ne pişt re wek çîrokî bi awayekî çîrokî hatine nivîsîn yanî mesela ez bi xwe wek xwendevanekî berê her tiştî yani kêfa min ji honakbûna a eger ji honaka a çîrokê ew bi kêrî sahneyê an kêrî lîstikekê bê helbet çîrokek wê jî heye. Heta wek numune jî me mesela daweta Noko Nîsko Noko Nîskê wek şanoname jî wek çîrok jî bi hev re çap kirin. Çîrok pişt re hat nivîsandin ew şanoname bû. Ên din jî bi vî rengî û bi wî şeklî hebûn. Hêdî hêdî di vî warî jî de yanî min dît ku ez kêfa min jêr tê û baş e ku kêfa min eleqa min li ser heye. Na na vêka yanî ez ji vî karê ez vî karê pir razî me ji ber ku yanî destê me de ji bo zarokan yanî tam çîrok zehf in. Vêga lê lîstikên zarokan yanî kêmasiya wê nakê pir kêmasiyek mezin xuya dike yanî ji ber ku mînak destê me de zêde kêm in. Eger tu wa bêje bi rastî em ji xwe dest pê bikin gelek kêmaniyê me hene gelek kêmaniya wek netew jî gelek kêmaniyê me hene îro em bi her tiştê me kêm e. Vêga ez zarê min jeniye te jene ez ji bo zarê xwe wek bavekî ez vêga difikirim yanî. Ez jî êdî wek bavekî difikirim. Rast îro karim wek bavekî difikirim. Emrê an dirêj bin inşallah. Yanî vêga ez bifikirim ez keça xwe bim lîstika zarokan yanî ew îmkanê min vê tune. Tenê ji bo xwendinê yanî belkî yanî ji ber ku şanogeriya min jî heye ez bi şekilekî kê wê kêmasî piçekî piçekî jê re ji holê re dikim lê yanî ma ez yekî tenê me divê ew lîstikê wisa ber hemberî me hebin bawerim berî pandemiyê hevalê Umît wan lîstikek lîstika şangê pengê dîsa amade dikirin amade kirin ji bo dîrok jî diyar dîroka lîstikê jî diyar bû lê ji ber vê derfetên pandemiyê betal bû hat taloqkirin. Hêvî dikim piştre dîsa bi şekilekî were ser sahnê û em jê fêde bigirin. Ez vêka kerem ke gotina xwe tamam bike ez ê bêm ser nivîskariya tê dijî. Kerem ke gotina te nîvrê ma. Na. Bibore. Yanî di kar û xebatên ê şanoyê Helbet ya bi giştî mesela li vir ji xwe şanoya bo zarokan wek şanoyê ji hunerê nayê hesibandin. Heta eger em vêya ji bo nivîskariya berhemeke bo zarokan jî bêjin ew jî wek bi di hundirî dibêjin di hundirê nênûkê de wek. Huner nayê hesibandin. Her çi qas ev ya hebe jî di van salê dawî de ev tê guhertin elbet. Mesela îro li Tirkiyeyê ev dîtina hanê diguhere. Lê em bala xwe bidinê li helbet her tişt ji bo zarok û ji bo zimanê wan e, ji bo pêşeroja wan e û yani ev valahiyeke têra xwe heye. Çawa ku yani eger ku em lê binerin di vî warî de kî ji bo zaroka çi bike ya a rastî divê kes nikare dest cî bigire fermo bila bike yani. Baş e. Yani ev zê pirsa xwe dê bikim piştre zê nivîsandina lîstika zarokan wê jî zê bi hev re pirsekê wê jî bi hev ve girêdim. Bi qasî ku em dizanin em tu lîstikan jî dinivîsî û çend lîstikê te jî hatine sahnekirin. Pêvajoya nivîsandina lîstikekê çawa dest pê dike? Tu çawa dixebitî? Yani a rehet nivîsandin e. Ev bi xwendinekê, bi bîranînekê an bi çîrokekê an bi tiştekî din ya ji berê de. Mesela bala xwe didê tu ji derekê dest pê dike yani daxwaza dema ku ew tu wê çîrokê di şê te de hêdî hêdî çiyana çêdibe. Carna mesela bêjin gelek tişt hene te dest pê kiriye te niyet kiriye lê nebûye. Heta em dibêjin bo taybet tu ê ji bo hemû lîstikan an em bo yên şanonameyên bo zarokan. Na na şan tenê şanname ya bo zarokan bila ew li herekê bimîne. Tenê ji bo yê mezin e. Dizanî yani helbet îro yani em vê yekê qebûl bikin wextekê ya îro her tişt mirov dikare binivîsîne. A rastî ez êdî mirov her tiştî an em bêjin her lîstikekê serê xwe pê nayişînin. Yani berê her tiştî divê em hinekî bi teserûf bifikirin, ji mecbûrî bi teserûf bifikirin. Ji ber ku mesela tu lîstikeke 5 kesî, 10 kes binivîsînî ne mimkun e di pêşerojê de bi zû bi zû were lîstin. Berê her tiştî. An em bêjin tu lîstikeke dirêj binivîsînî an çawa bêjim çend sahne ku bawayekî klasîk tu binivîsînî ne mimkun e. Mesela ez bêjim min mişk û mirova ya Steinbeck çêkir. Yani adaptasyona wî di vê navberê dika adaptasyonên min jî têra xwe hene. Erê. Kêfa min jê tê wextê ku dibê ne aydî merê ve bêtir mirov serbest tê diçe an dikare tev bigere ew derbarê çîrok heye mirov dikare qala wê yekê jî bike. Erê. Ew mesela heye dema tu yani hin tiştek hêdî hêdî ter çê dibe. Mesela wek eger tu vêya ji bêj bo her çîrokê serboriyeke wê din heye. Mesela ez çawa bêjim yani her çîrokek ku xwedî bi şiklekî din xwe bi te nivîsandin. Erê. Yani lê hin tişî hene mesela bêjin taybet tu dibêjî belê ez dixwazim vêya binivîsînim û şano ji xwe tu jî yekê dizane ji bo ne ewil ji bo lîstinê piştre ji bo xwendinê tê nivîsandin. Bi vî rengî yani wek hemû karên lê vêya mirov çawa bêjin bi min a herî rehet nivîsandin e. A zehmet ku mirov wê karibe derxîne ser sahnê. Esil zehmetî an jî em bêjin meydan sahnê. Sahnekirina. Min jî min got derdê te nivîsandinê fêm bikirim belkî ez jê sûde werbigirim. Em jî jê fêde bêjte fêde bigirim. Li ser helbet bi tu kengî carê bixwaze eger tu derbarê me de ku em bikaribin alîkariya te bikin bi kêfxweşî bi dilxweşî. Lê formula vî karî tê bêjî kî ev e ev tişt e nizam vê gavê formulek vî rengî tune ye. Yani tu bixwazî çi bala te ser çi be daxwaza te çi be tu serê xwe bûya dêşîne. Jiyan jî ev e. Yani îro dibe ya rojeva rojeva te çi ye? Rojeva min û te şano ye. Rojeva an em bêjin dervî me ne ew e. Heta yani tamam elbet hürmetekê didinê dema mesela em bêjin bi raya giştî ve taybet bi Kemalizm mesela bi Tirka dayî jiberkirin. Dema dibê tiyatro dibêjin a belê rast e dibê muheqeq mirov temaşe bike. Ê tu dipirsit herî dawî kekî çûyî şanoyê ê divê dema dibistana seretayî de bi mamosteyê min biribû. Madem tiştekî ew qas hêjaye mirov çima di 10 sal tu neçûye şanoyê. Li ser xwendinê jî heman tiştê ye. Xwendin lazim e girîng e dibêjin. Baş e herî dawî kengî gerçî em dikarin bêjin di vê pandemiyê de ew adet jî bi şiklekî hat guhertin. Gelek kesê ku 10 sal 15 sal nedixwendin êdî tu lê dizanibê ku di va pandemiyê de kitêb min çend kitêbin xwendin. Rast rast ez jî nasê xwe nasnim sew min jî wisa hene vî warî. Vêga bi destûra te vêga yani kêm bêjî şanonameyên Kurdî tên çapkirin. Em wanan dişopînin yani bi şekilekî jî berî çapê jî caran digihin destê me hê bi halê xwe xam em wan dixwînin jî. Yani bi qasî ku tu dişopînî şanonûsiya Kurdî tu çawa dibînî? Yani ji bo a aktuel a îro em rojane bibêjin. Erê erê. Helbet gelek berhemên me nê êdî ku bûne aydî parçeyek bûne yani ewana êdî em nikarin bêjin yani serkev hemû serkeftin ji ber ku aydî me ne êdî di dîrokê de yani di vî 100 salî de yani bi metin 100 saliya şanoya kurmancî ya bi metin êdî 102 saliya xwe de ye. Di vî warî de mesela bawayekî rehet Metin mesela karî wî pir kêfan min tîne û ez kêfxweşî dişopînim. Ez lê yek ji wan kesê ku em bibêjin îro ji bo di aliyê teorîk jî ya aliyê em bêjin berhemdayînê jî de Mîrza gelek karên xweş dike ji bo weşankirina kitêbên li ser şanoyê jî hewldanek wî xweş heye di vî warî de. Û gelek yani hin kesên ku em bêjin ber her çên veya bêjin yani rasterast helbet tamam nivîskariya şanoyê hene gelek kes taybet ji şanogeran yani wek lîstikvan ê ku xwestine cerib bo sahneyê tiştin nivîsandine. Lê ji bo çapkirina wê ew dibe tiştekî din. Yani tu ji dizanim metneke şanoyê zû zû çap nabe. Çap bibe jî eger ku ne klasîkek be, ne metneke bi dehan cara hatibe lîstin jî heta çapa wê biqede 10 sal ser diqede ya naqede. Yani xwendina yani em bêjin rabetek li ser xwendina xwendevanên giştî bo şanonameyan hinekî wek helbestê ye. Çawa kitêbek helbest zû zû lê hosteyek ser meselê dibêjim îro mesela bêjin Seyda Berken Bereh kitêbekê derxe helbet em ê bixwînin lê nivîskarekî yekî nuh be helbestkarek baş jî be heta mirov wî keşf bike ya ji xwendevanê giştî ya ji xwe em dikare bêjin ispat bike hinek wext jêr lazim e salek du sal bi kêmanî bi carekê re ne mimkun e ku ew çapa xwe biqedîne. Esta. Vêga ez bêm ser mesela bloga te yani bloga te maşallah tijî nivîs tê de hene û têra xwe jî heye yani baş ji temaşevanan jî bi derekî rehet ez dikarim bêjim ji kerema xwe lê binirin hûnê jî bibînin bê tişkî çawa ye. Yani bi xwendinê vêga min ez bêjim min tev xwendine min tev nexwendine lê ev çend sala her yek ku nû tu diweşênî xêra pirtûkê jî bi xêra pirtûkê jî me haya me jî hebû ez wan dixwînim yani yek bi yek pêjî ez wan dixwînim yani çiqas insan te dişopînin kesê ku nivîsên te xwendinên wa çawa ne gihiştî asteke çawa yani fikrekî te wisa heye tu van bibore goma fikrekî te wisa heye ku tu van nivîsê xwe hemû çap bike pirtûkek û rêyeke hê salî bikê dişime. Îro çapkirina kitêbekê bi min êdî em serdemek din de ne yanî wek em bêjin e-kitêb hebe bi vî şeklî wê baştir be heta. Her ku diçe kitêbên elektronîk bêtir berbelavtir dibin. Îro mesela çawa bêjim wî çendî min rojnameyek stend. Ez fikirîm ku herî dawî kengî bi rojname stendiye. Yani tu bawer ki belkî sal li ser derbas bûne. Yani sal Rast rast. Rehetî. Na bîra min herî dawî kengî min stend. Min stend min got baş e tiştî ku min wenda kirî tune ye. Heta min got min nestandira jî dibû. Yani tu îro em bêjin ji Twitterê yan jî ser înternetê tu pir rehet dikare bigêje makaleyekê bigêje nûçeyekê an derbarê tiştekî de û helbet yani di wê navberê de ev her tişt yani tiştên matbû serdema xwe helbet dewam dike lê ne wek ne wek adetên berê em dibêjin. Berê mesela em dibêjin bêtir kitêb wek zêde pîroz bin helbet daha jî pîroz e. Heta ez karim bêjim belkî piştî me ew qas ne ne mesela bi awayekî pîroz bê dîtin. Rast e, qîmeta wan kêm bûye. Û blog jî a rastî yanî taybet ez bêjim ez blogê bi kar tînim na lê wek mirov bêje wek rojnivîskeke yan wek nimûneyê nimûneyên kar û xebatên mirov di wir de biweşîne. Carna ez xwe nabînim bi rastî biweşînim di wir de. Ew jî eleqeyekê dixwaze. Ezîz heye. Evî heta wextekê 4-5 sal berê min xwest ez bigirim, min got zikar pê dakevim. Wî nehişt wî û kulîlî kavala wî. Yani min dît ku bi rastî yani ê ku dişopînin hene. Carna jî mesela bêjin nivîsek li ser şanoyê dema tu dinivîsînî nirxandinek em bêjin. Herî zêde ez di wê navberê de lê dinerim bêyî ku ez parve bikim. Tu îstatîstîka didin te tiştê balkêş derdikevin. Yani bir kes de sî kes jî be mirov ji bo wan kesa dinivîsîne. An derve mesela taybet em ji bo şanogeran dinivîsînin. Ji bo kesên eleqeder be. Yani ne ji bo xwendevanekî giştî. Di nav xwendevanê giştî de ê ku bi şanoyê têkildar hene helbet. Lê ew hejmara wan jî pir kêm e. Dîsa jî eger bi kêrî wan bê em bêjin di wir di wir de carna hin tiştan bo wek nimûne wek em bêjin di wir de tê parvekirin. Erê yanî vêga li ser înternetê rûpelê ku bi ser navê şano ji bilî rûpelê komên şanoyan yekî wisa ser bixwe ti rûpelê wisa nîn yanî min ez rastî natim ez ez wisa bêjim. Vêga Em jî rast natim. Yê ku dibêjin ma ser şanoya ez dikarim ça xwendina bînim yani tiştekî jê fêr bim heye ez bloga te nîşan didim yani bi piştrastî. Ya te jî. Yani yani ez bo xwendinê jî yani ji bo temaşekirinê jî yan jî mesela bi rastî vê gotinê êdî helbet mirov dixwaze mesela bêjirek heger bixwîne wê jê kêfxweş bibe. Hin tişt hene em dibêjin bibin aboneyê kanala me. Bibin kitêba me bixwînin. Yani tamam bibe abone. Eger bala wan bikişîne bila bibe abone. Eger bala wan bikişîne bila bixwînin. Yani eger ku mesela li ser tiştekî ya mesela em wek ji berekê dibêjin helbet daxwaza her kesî ew e ku bê xwendin, bê temaşekirin, bê ecibandin. Daxwaza me tev da ev e. Lê a xweş ev e ku yani yekî ku bibîne wê jê hez bike. Bi xwe bi xwe divê ku wêya li ber xwe deyne. Divê em vêya bijîn. Nas bikin eger nas bikin wê jê hez bikin. Rast, na mesela abonetiyê jî bila bibin abone lê helbet tiştekî ku bala bikişîne jî belkî di pêşeroj de bê hemberî wan yanî. Yani ez vêya dibêjim eger bala we hebe abonetî we hebe bibin abone kê bi we girtiye. Yani abonetî wisa ye em bêjin lê yani em pişta me qayîm e. Belê. Qas ji mera me zêde bu qas baştir e. Rast ji bo ji bo danasîn miheqek girîng e. Mesela em bêjin nirxandinekê kitêbekê helbet çend xwendevana bi xwe tîne. Mesela ji bo tecrübeyekê bêjim tu dizanî li Stenbolê û li gelek cihên din jî heta komê xwendinê wek komê xwe dibînin. Yani di vî warî de rastî ji bo em bêjin keft û leftek em bêjin di nav xwendina kurmancî de pêş bikeve di serdemekê me ji bo xwe çê dikirin. Yani ji bo kesê ku mîna me em bikaribin xwe motive bikin pê hinekî din lê germ bibin. Li ser vê yekê kom şêwra xwendinê hebû mesela. Dema me kitêbek hildibijart ew kitêb nedima. Li medya kitabê nedima. Yani û dema mesela em bêjin çawa me tê derxist ku çend kesa ew kitêb xwestiye. Lê ê ku dihatin şêwirê bû ji ê ku dixwendin ji sisiya ji çara yek bû. Mesela em bêjin ev kitêb 50 kesî xwendibe, 10 kesî dihat ew kitêb dinirxand. Yani ji hêla tu dizanî pê ji dervî te, yani ji dervî kar û xebatê wê yekê. Mesela gelek cara ez bi xwe pêrgî wan kes hatim lîsteya koma xwendinê diçûn digon em van kitêban dixwazin. Lîsteya xwendinê xwar dibe. Bo vê yekê bi rastî lê ev ya ne ji bo xwendevanê giştî ye, ji bo hin kesa wek nimûneyeke dema tu kitêbekê dixwîne an makaleyekê dixwîne dibê ji bo mesela tu pir hed dikare ku îro bêjin sed kitêbên ku lîstikvan divê ku zanibin. Mirov dikare lîsteyeke bi vî rengî derxe. Rehet e çima yanî eger tu di nav vî karî de be tew te em bêjin dramaturjî jî xwendibe an di nav karî de be kêm zêde ji wêjeya lîteratura cîhanê sed berhemî tu kare bineqîne. Rast e. Tu vêya dema bineqîne dibe lîsteyek ji bo yekî din. Bo şanoya kurmancî jî mirov dikare vê yekê hilbijêre bibêje. Ji kerema xwe lîsteyekê ji bo şanogerên kurdî çêke. Û dîroka şanoya kurdî bike rêzayek bike rêzayeke mîn de. Li ser daxwaza em bêjin di gelek dema de dema eger fikrek hebe û tu ji wê fikrê aciz bî bi şiklekî ew dibe ji te re mijarek. An bala te jî ser be. Mesela gelek kesê ku em bêjin ne xwendin û ne nivîsandina wan ê kurdî hebûn, digotin berhemê kurdî hindik in, tune ne. Yani wek ezberekê dihat gotin. Li ser vê yekê mesela bi min têra xwe provokatîf bû ev pirsa anê. Yani ew ji bereke mekanîk em dibêjin ya. Wêjeya kurmancî tune ye, şanoya wek ku her tiştên me hene û tenê ev tune. Mîna wê lê ez ya bêjim ji te re yanî tu jî vê yekê dizane ku şanoyek ji bo bibe şano hewcedariya wê bi metnekê tune ye. Yani du tiştên sereke hene, du tiştên esil hene. Yani temaşevan hebe û lîstikvan hebe. Yên din ji bo ku ew têkiliya wan xurttir bike hebe. Yani ev derhêner e, ev dramaturg e, ev nivîskar e, ev wergêr e, ev kostüm e, ev ronahî ye, ev tiştê wekî din e. Hemû tişt ji bo ew temaşeya hanê xweştir û geştir bike. Loma ême em dibê çi metnê Kurdî tune loma şana kurmancî tune ye. Mesele ne ew e. Yani mesele îro berê her tiştî performans ew performans pêdivî bi metnekê nabîne. Yani serdema îro de wek ceribandin têra xwe jî em bêjin bawekî împrovîze ji xwe berî jî mesela gelek kar û xebat performans derdikevin. Lê metin rast e hîna wek navê nivîskar serdest e. Her çiqas di sedsala bîstan de ev serdestiya nivîskêr hatibe şikestin jî serdema derhêneran dest pê dike dizanîn. Lê dîsa jî di afîşa de navê nivîskar yê ewil e. Nizanim ew navê werger yê duyem e. Navê derhêner yê sêyem e. Lê esil ya derhêner e. Rast e. Vêga pirs hiyerarşiya hiyerarşiya bo şanoyê wek usûl wek em bêjin temayûlekê îro jî didome. Çend pirs hatine ji temaşevanê me di sureta ez ê yekê ji wan bixwînim. Birêz Hudayî Morsumbul Huday jî me demekê bi hev re kar kiribû. Perwerdehiya şanoya Kurdî bi Kurdî li Zankoya Başûr de hene wisa gotiye. Bawerim heye wek beşa şanoyê li Başûrê ne çawa? Hunerê ciwan ev nêzî yanî ji salên dawiya salên 50 ve heye li taybet li Silêmanî wek em bêjin zanko wek zanîngeh heye. Yên berî wê jî li Bexdê yan jî em bêjin. Nare dê ji xwe dê di dîroka şana Kurdî de jî derbas dikir. Di dûr de wek dûr de jî ger kitêb her destê mamoste wê dûr de jî gelek bersivê xwe bînî. Pirseke dî jî kiriye gotiye şanoya Kurdan de şanoya Kurdanê Bakur de Kurdateyî Kurdayetî çiqas tên ser dikê? Fikra Kurdistan zelal bûye li ser sahneyê. Ya pirseke giştî ye. Berî her tiştî yanî îro şanoyeke bi kurmancî heye an tune ye em bêjin îro em li wê yekê de ne. Ev bi xwe jî dema tu şanoyek bi kurmancî çê dike heger tu qala çi bike jî ji ber ku tu bi kurmancî wî karî dike ew dibe polîtîk. Ew bi xwe hebûna Kurdistaniyê jî. Lê navberê din bêyî ku tu naverokeke bi polîtîk an bi naverokeke siyasî ve dagire. Dema tu karekî bi kurmancî bike ji xwe taybet ser sahnê ji bilî em bêjin ew performansên ne ku profesyonel ku pêk tê. Em bibêjin yên gelerî helbet ew jî Kurdistanî ne hene lê vê serdemê ka çiqas nûmneyê wên dewam dibin ew zehmet e. Li sahneya kurmancî jî de vena ceribandinê wê çê dibin hene. Wek min got bi giştî jî ji xwe bi nasnameya kurdî ve neteweya kurdî ve girêdayî ye. Yani hebûn û nebûn bi şiklekî mirov dikare yani yê ku biryara xwe di şanoya kurmancî dabe Yani ji bilî naverokê ewil em bêjin ziman ji xwe temaşevan jî vê yekê dikin. Mesela em vêya divê em destnîşan bikin bibêjin gelek temaşevanên şanoya kurmancî ne ji bo ku şanoye tê şanoyê. Ji bo ku kurdî ye, ji bo ku kurmancî ye tê şanoyê. Erê. Yani ne ku em bibêjin kar û xebatê ku em dikin pir profesyonel e, pir serkeftî ye. Yani helbet ê ji bo vê yekê jî tên hene muheqeq. Lê dîsa jî ji bo ku bi kurdî ye. Rast e, rast e. Yani mesela kêm kes hene ku xwezî ew kesên ku em bêjin mesela mirov dikare temaşevanê em bêjin şanoya a bajêr a Amedê û şanoya dewletê ya Amedê binirxîne. Ka ji her du jî ji Amedê ne, sedî çendê wan a eynî ne. Ne bawer im sedî dehê wan eynî bin. Yanî helbet lê kengî dema ku sedî pênciyê wan eynî bin, wê wextê dibêjim qey wê şanoya kurmancî jî hinekî din wê têkeve asteke din. Mamoste Hilmi Demirer pirsek gihiştin. Em silavan jê re bişînin. Bêm temaşevan bêjin Hilmi Demirer jî demek nêz dayê vê mêvanê me em li benda ku dema xwe serrast bikin em li benda wê ne. Wisa pirs kiriye gotiye çima nabe ku li ser şanoya Kurdî antolojiyek bên amade kirin? Wallah te xweş bidibe mamoste ji weşangara re divê em wan qane bikin berê her tiştî. Di vê mijarê de em alîkariyê ji cenabê te dixwazin. Erê. Belkî giran giran qey qey wê mamoste neşkîne. Ez ne bawerim ku mamoste Hilmî yani baş e ku bi rastî ew heye yek ji wan kesê ku di kar û xebatê Kurdî de bi dilgermiya xwe, bi hostetiya xwe em pê serbilind in. Bi rastî xwezî derfet hebûya an jî ku hebe siberojê jî em bikaribin bi hev re û bikaribin bixebitin. Hêviya me hîn jî heye, hîn wê gelek tişta em jê dixwazin. An jî em ê bi hev re bikin. Gava ku bû mêvanê bernamê ez ê Ez ê jî çend pirsa Pirsa vî rengî ez ê alîkarî ji te jî bixwazim ez ê jî jê bikim. Baş e vêga na ez dizanim heya par par pêrar te Stenbolê bûyî. Piştî wir te berê xwe da Mêrdînê. Çima tu çûyî Mêrdînê? Mêrdîn, ez Mêrdînê me. Te çima koç kir dest? Mêrdîn bajarê me. Na ne ne koç kirine. Berê her tiştî min koç kir. Veger, em bêjin veger, veger, vegera mala xwe. Min koç kiriye. Dema ez Stenbolê ji rast 11 sala ez Stenbol ma. Di navberê re hertim berê min li. Bajarê min ya jî li bakur bû û anha jî li bakur e. Û êdî di vê serdemê de çûn û hatina derekê pir hêsa ye. Yani li wir jî em bêjin derfetên te heman tişte ye. Tu bixwaze em bêjin biçe derekê dîsa yani derfetên wir helbet şibitîbine. Lê a rastî mesela ez îro jî bêjim yani eger ku tu bixwaze mesela karê xwe bi kar bike divê mirov eger bizbe dikare şerê tarîjek pirin. Mirov şanoger be her der jêr sahne be ez wê jî nizanim. Lê êdî yani diviya bû ez li Mêrdîn bûma. Di van salê dawî de berî ku em bêjin hin tişt biqewimin di jiyana awekî de jî yani daxwaza min î ku ez bêm hertim hebû. Evet. Yani ji bo xebatên te Mêrdîn bajarkî çawa yani derfet hene ku xebatên xwe min min tiştek ji cîhanê fehm nekiriye. Yani ji ber ku vê pandemiyê de pêrgî nehat. Yani a rastî êdî her der Mêrdîn e bo min. Her der yani fikir di hundirê salekê de ew jî min şanonameyek şanonameyek şanoyek temaşe kir. Mesela ya Amedê bû. Em çûn lîstika Dario ya şanoya bajêr rexistine Elizabeth. Yani bifikir di hundirê salekê tu tenê şanoyekê temaşe belkî Stenbolê ew tişt Yani ew imkan neket destê min ku ez şanokê temaşe bikim. Belê mesela lê bi rastî di vê serdemê de çûna şanoyê jî bi xwe xeteriyek e. Yani helbet ji bo şanogera belkî ne ew be. Lê mirov divê ku hinekî li xwe ji xwe agahdar be û li xwe miqate be yani. Yani. Şert û mercên pandemiyê îca di van eva êdî nêzî wextî du sal, havînê re du sal, du salê min vir. Yani li vir ji xwe kar û mamostetî dîsa dewam. Em biçin ku jî wê dewam bike, nizanim. Xwezî roja ku em jê xelas bibûna xwendine û ez lawkê xwe lê miqatin me hev re an haj belkî dengî tê we digrî. Min nebîst. Ne ez ji min re ne piskirêka dengê zarokan. Vêga ez çawa bêjim em dizanin te dramaturjî û rexnegiriya şanoyê xwendiye li Zanîngeha Stenbolê te xwendiye. Vê xwendinê vê xwendinê û vê Zanîngeha Stenbolê çi li te zêde kir yani helbet zêdekirinek te kiriye de zêdekirineke taybet wisa ku tu bêjî heye. Helbet. Ya bo şanoyê mirov dema bixwaze em bêjin ji hêla kar û xebatên em bêjin şanoyê bi teoriya wê binase. Hinekî bikaribe têkev nav em bêjin ew huner û zanîna wê. Min yani mesela zû berê yani gelek ders cara dema ku ez beşdarî çi derseke mamosteyekî me nebû ma merak kir got ka ew çawa kirin em bêjin ya jî mijarek ji bo hin mamosteyan ew tiştekî din. Erê. Bi rastî gelekî mamosteyê me hêja hebûn. Hîn jî têkiliya me didome bi wan re. Yani helbet heta ez karim bê carek dibûna karim carek dijî. Baş, yani te got ya hiç têkiliya me bi hinekan mamosteyan re heye. Yani em dizanin ku yani wek mirovên Tirk ez Tirk ez we bikar bînim. Di wan re jî xebitiye bi qasî ku em dizanin. Em mînak ez bêjim Engîn Alkan ez jî ez gelek wî diecibênim. Te bi wî re xebatên çawa kiribû yani ev gotinek pirseke min e klasîk bûye çawa bêjim. Ya rastî gelek taba wî ser min heye. Yani bi wî re ez gelek tişta yani bi awayekî pratîk li gel wî xebitîm. A rastî ez bêjim bo şanoyê de taba wî ser min heye. Wî bi şiklekî me dest pê kir û bû wek çend kara jî de em hev re xebitîn. Ev jî ji bo min wek ser bindiyekî wek karekî ji hundir mirov karekî binase em bêjin. Di nav saziyeke mezin de dawiyê li derve jî ne tenê em bêjin li wir di projeyek din jî em bi hev re xebitîn. Salekê de. Yani a rastî ji min re derfete xweş bû. Karekî xweş bû. Îro jî ban bike bêje were mecbûr mamostê berê be berê pêr bixebite. Rast. Divên dilê neşkîn. Vêga yani Ewil soza wî heye eger ku derfet çêbibe vê carê jî bi Kurdî çêbike. Pir baş e. Vêga planek te wisa Dixwaz ku ez mişk û mirov wergerînim bi kurmancî adaptasyonê çêbikim. Yani ku derfet hebin yani imkan derkevin pêşerojê de heye ku Engin Alkan lîstika te derhêneriya bike yan jî ter bixebite. Karim bikaribe lê mirov di şert û merca dinere. Rast rast. Yani mirov çi bêj daxwaza me ez ê bi dilxweşî bixwazibim ew tevlî wî karî bibe lê ji bo vê yekê tu jî dizane mirov bo ku castingê amade bike yani eforeke taybet produksiyonekê dixwaze. Yani pirsgirêka me jî ew e ku îro em tamam em karin qala hezar tiştî bikin lê berê her tiştî em bi çî xwe bawerên ku em qala wî tiştî bikin yani. Yani ew yani divê mirov pêkan be bêje yani ew tiştê ku bêje sibe dûz be ne mimkun be ku pêk bê ne hewce serê xwe anê wekî di pê bêşîn. Divê warî de birastî divê mirov loma gava dijî min got em bi hinekî tasarruf difikirin. Yani tiştê ku wê karibe pêk bê em datînin ber xwe. Helbet bi qasî her kesî xeyal xweş in. Lê xeyalên ku wê pêk bê an jî ê ku em karibin hem bibînin hem pê bawer bibin bibêjin. Ku tiştek wisa bê ez ê bextewar bim ji ber ku qîmetê li cem heye ji ber ku ve Engin Alkan mînak dine û her wiha têkiliya te bi akademisyen ê din jî heye mamosteyê te jî hebin ve yek ku te belkî piştre nas dikirin jî heye. Ev nêzîkbûna wan li şanoya Kurdî û civaka Kurdî çawa dinirxînin? Ji xwe ez ji vir de hinekî yanî bi rastî Ji ber ku wan jî zanîbû ku ez çi kesim dema tiştek çê dibû li ser kar û xebat hûn Kurd çi difikirin. Ya berhev çi bû ez wek temsîliyeteke te bi çav we de wek mesela dibêjim hûn Tirk çi difikirin. Çima ez vê nabêjim? Hûn Tirk çi difikirin em bêjin di vî warî de helbet ne wek em bêjin nijadperestî lê dîsa di gelek ciya de nîqaşên bi vî rengî di gelek şanogeran çêbûye. Ew em bibêjin netewperweriya wanî ku di binî de ew tirkbûn gelek cara haş xwe tune ku em bêjin bêyî xwe bi awayekî refleksîv wek serdest tevdigeriyan dema ku em me digotin yan jî ev tiştiyanê me destnîşan dikir tepkiyeke cidî didatin yanî em hertim işte mirovên çepgirên an demokratin ev tiştiyanê nijad em bêjin ew fikrên netewperweriya Tirkî li ba me tune ye yani bi wî şeklî lê dema ku me nîşaneya van tişta didît a rastî me hevkî serê hevkî hêşandin. Yani li ser tiştekî bo Kurdî mînak ez vêya ji te bêjim Mîrza ji wext demekî qal kiribû. Mamosteyeke me hebû. Ew Ayşe Selen. Dersek wê de çawa bû proje ku me amade kir di sinavekê de puanî herî bilind dan min. Ya bi rastî bû ez ew xwe yani min nekir ji bo min karekî hêsa bû. Yê sed tu fikir sed dik çi? Ya tam mirovekî xweş dibe. Ya duyem Dîsko bêş nolî min qala dîsko bêş nolî kir. Di nav pênc lîstika de. Bo wê yekê hevalên ku yek amade nekiribû min pirsê karê raşt karê min hinekî gor xwe guhert. Tenê wî qala dîsko bêş nolî nekir. Ya wî ji a min mesela çi bû a min 80 da min ya wî 95 da. Min ji yer got baş e mamoste min pirsa xwe girt. Lê yê ku amade kiribû ez bûm mesela Dawiyê canikê dibê işte etnik tiyatro ew dibêje. Naxwaz bêje Kurd tiyatrosu mesela. Miroveke. Ez çawa bêjim ew Kemalîzma di hundirê tu jî vê dizane ku li Tirkiyeyê bi şanoya têkildar ya jî bi şanoya rabidin 90% wan Kemalîst. Yani yani yên dihê mane jî em bêjin şanoya alternatîf bi pêk tînin. Pir baş e. Vêga pirsên xwe yên xwe qediyan ez ê tenê behsa proje tê ku pêşeroj de behsa wan bikim lê vêga pirsine din jî hatine. Birêz Ardî Zêdo gotiye rewşa pandemiyê ku mirov hinek rêyan de facto bi kar bînê mînak semîner ders û civînên li ser înternetê gelo nabe ku bi vî awayî semînerên Kurdî şanoya Kurdî yên online werin lidarxistin. Çê dibe xwe? Yani vê ev jî bername me jî rêk ji wan e barim. Gotinekê te ser vê jî vêga kar û karê te wisa ne yê te jî karê online. Yek yan carna çê dibe ama lê bawayekî giştî na. Şixwe mirov ev vê sedema ewil di destpêka pandemiyê de hewldanek vî rengî hebû. Dewam kir lê bi qasî wexekê ji ber ku ev serdema hanê wek şoqekê bû. Lê îro bêtir taybet xwendinên şexsî yan em bêjin kar û xebatên şexsî. Bi karekî kolektîf ku em bêjin ser sahneyî vê gavê kêm in. Yani bi vî rengî em bêjin ez vê jî eger wek çalakiyeke mirov bihesibîne bi vî şeklî yani. Baş e mamoste Wîdayît pirsek din jî heye ez wê jî bêjim yê piştre me hediyê di weşanê biqedînin. Gotiye tesîra programa hinek henek gelo tu dikarî şîrove bikî. Her roj temaşevanê wêze dibin gotiye tesîra li ser milet û ziman. Tu çawa dinirxînî? Yani a rastî bername. Belê min bi xwe jî çend tiştê ku çend skecê min jî zor dihatin lîstin ya bijîn û îro kêm zêde em wêkê dibînin ez vêya bi xêr dibînim berê her tiştê ji ber ku beriya wê nûmûneyên vî rengî kêm in. Ya dê nalî kî xwe bi xêr e. Lê ev ewil ji bo şanogera bi xêr e. Ji bo ku çar kom hatin ba hev ev ya tu bikineke hevkariyeke baş de bixe. Mirov hevalê xwe li ser sahneyê nas dike. Tu jî ku ji bo şanoyê pir girîng e. Eger ku tu berê ew backgroundek mirov hebe, berê xebitî be, projeyên din ew kar bi awayekî berhemdartir dibe. Yani yani bi serkeftîtir dibe. Ma bi xêr dibînim. Bo şanogera bi xêr dibînim. Bo temaşevana bi min ew hêviya xwe pêk nanî. Ez karim yekê bêjim. Ji bo yanî berê her tiştî gelek sedemê wê hene. Yanî mîzah aktuel e. Yanî û êdî civakek me yî yani ez vêya bikarim li ser vê mijarê mirov binirxîne. Bajarvanî tê tune ye. Yani her tiştê me mîzaha ku dema tu wêya bi tîpolojiyên gundîtiyê ve an jî bi refleks û daneyên kevneşopiyê ve helbet ew daxwaza me tevda ye û îro ew perçeyek me jî heye. Em çiqas mirov xwende jî be ew perçeyek me yî heta dikarim bêjim ku kurdîtiya me îro hebe bi şeklekî ji ber gundîtiya mirov baş e ku heye. Yani îro lê li bajaran mesela çîrokek di di daireyeke apartmanê derbas nabe. Yani çîrok ew e. Mesela kesê ku em qal dikin pîr bin ya jî civakek gunda be ew tişt tune ye. Yan jî dema tu vê yekê bêje ew dibêje yani bajarvanî divê xwe li bajarvaniyê bike. Mînak hene, çend mînak çend hewldan hene. Lê bi min ew hêviya ku îro em jê dikin xwezî bi milyon kesa bikaribe temaşe bike. Helbet milyon kes temaşe bike ka ew kalîteyê ne kalîteyê mirov nikare wê jî binirxîne. Lê xwezî hinekî din bikarîba rojane ji ber ku mîzah berê her tiştê em karibe bi rehetî henekê xwe xwe jî bikin. Helbet û dawiya dawî her skêcek bernameyek dikare wêya bi peyameke din jî bide. An ne mecbûr peyamekê jî bide. Yani ew jî heye. Yani berê her tiştî. Em dixwazin bi Kurdî bikenin. Daxwaza me ev e. Ji xwe têra xwe civak giriyaye digirî jî. Loma ev aliyê wê jî heye. Hêviya me ew e ku dê nivîsa jî wek min got ez bi xêr dibînim ji ber ku siberojê ji bo şanoya kurmancî wê baştir be. Belkî ji bo televizyona Kurdî ji ber mînakê mînakê berî wê nînin ya nînin zêde û ser rexnê giran jî biya min divê em nekit jî. Erê kêmasiya em navbera xwe dikarin bêjin jî lê wek sta çar bêjin. Belkî pirsgirêkê teknîkî hebin derfê tune be yanî. Na na divê em rexneya ne tenê navbera xwe dibêjin divê em rasterast jî bêjin eger rexneyek mirov hebe. Ji ber ku ez ya min ev e divê ne dil şikestî be. Ya helbet ew ma ne nabe rexne ew dibe gemarkirin yani qirêjkirin tiştek. Yani dev bavêje tiştekî yani ev yani em çavê xwe ji gelek tiştan digirin di şanoya kurmancî de ji ber çi mesela îro eger ku ma kesê ku radibin rûdinên vî karî qey ji bo xweş dikarin dikin na ez ji ser vê yekê dibêjim yani ê ku rêya xwe di derek din dîtibin mesela gelek şanogerên ku ez wan nas dikim bi kurdî dest pê kirin û piştre silav li kurdî nekirin ji bo çi ji bo ku dikarîbû tirkî di rêya xwe dîtin silav li kurdî nakin. Yani yê ku ji tirkî jî têk diçin tedî ku hatin. Yani ev ne mesele ne ew mesele merê ku bi her du hev re bimeşîne lê vir Tirkiye ye vir jî zehmet e tu her tişta hev re bimeşîne. Yani ew e ku mirov bikaribe qala qelîteyekê bike helbet çarçoveya hurmetê diyar e. Rast e. Ne ku mirov yekî bi yani bi niyeteke din nêz bibe. Yani bi min xwestim bêya dibêjim gelek mirov hene tu nikare bi wan re bir û bistîne lê kar û xebatê wan baş in. Belkî jî şexsiyeta wan ne bi dilê merê be, ne li gor merê be lê kar û xebatê wan baş in. Yani vana jî hene divê em berhem û kesa wek hev negin. Divê were dest heq me te rast ma te. Vêka pirsem xwe qediyan hine me dema xwe kî zêde bir. Lê ez çawa dema min qediya ez ne ferqayê de bûm. Civata te gotine te ez çawa bêjim. Te bin tesîra xwe deştim. Wisa bêjim. Vêga ger pandemî derfetê bidê te wek proje tê Mêrdînê barim weke cihekî şanoyê te dixwest ava bikê. Belê yek dîtibû me dîtû bo 120 kesa jî temaşevan jî ew tiştê yanî lê vê gavê me dayî sekinandin. Erê. Wek dise karê ku tên Stenbolê dikirin işte komê xwendinê yanî jî wek tiştê wisa ji ber ku derve girtî yanî li vir ji xwe helbet gelek kesên ku em bibêjin hene yanî tu kar gelek derfet hene em bêjin mesela di navberê re gerçî ez li gor dilê xwe nikaribim wêya bişopînim jî gelek kar hene bi rastî mirov bike yanî li vir eger pandemî biqede daxwaza me jî ew e helbet karê xwe yê sahneyî jî bikaribin dewam bikin. Hêvî dikim ku em ji vê pandemiyê zû xelas bikin. Temaşa me neja em giştin dawiya berdema xwe. Em spasdar in ji bo ku dema xwe me re parve kir. Çeto gelek spas dikim ji bo te jî gotibû mêvan. Ev yani kaliteya bername min jî bilind dikir wisa jî bêjim. Bilind bû bernama te ne ku bilind bûyî. Ne bi te re bi te re diçe bilind te jî bû. Te jî te gavek rêzê dikirin. Çopînerê te hene ew jî wê ji ber min bar bikin biçin. Na na mala tama. Ega şopînerê min vêga her kes kêm zêde dibin yanî. Gotinek ku mecbîr kiribe û tu lê zêde bikî heye? Ê baş e nexwe. Temaşa venê je dîsa spasdariya we dikin. Spasiya xwe ji we re dibêjin. Û em gihiştin dawiya bername xwe gotinê me vê heftî ev bûn. Hefteya bê em ê bi mêvanekê yan jî mêvaneke nû dîsa bên hemberî we. Heya bernameyeke din bi min xweşiyê de bê şano nemînin. Şev baş. Ez ê bernameyê biqedînim îga.